Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Halbuki gonê dibînin li serê vî banî hosta xebatekê dikin. Ew ê ezêlekê ezêleke bi hesina ew ê li vê derê çê bikin. Li vê derê ev hesin. Vane hesin in. Vêga ev hesin ev hesin ji ber xwe nehatine vir. Ev hesin ji ber xwe Bi eyar û pîvan nehatine qutkirin. 4-5 hev hosta li vê dirê dişixulin, xebatê dikin wa dibirin bi eyar. Eva mezene wê ezêlekê çêkin bi hesinî ji bo ku berf û baran li serê vî banî neke. Ev ezêl heta ku li ser vî banî bisekinê mezene stûn lazim in hûn dibînin va stûn e. Ev stûn xuya dikin. Eva stûnekê li vir e. Bêy va stûna berê li torê bi çilo ezêl çê dikirin havîna ser dirazan. Çar stûn didane bin û ezêlka xwe çê dikirin nav reza û çolê li ber malê. Ev ji ber xwe van hestina negotina me em ê ne vê dirê û ji ber xwe negotina me ê ne birîn û em ê li vê dirê ezêlekê çê bikin. Belê. Maşallah. Meka îca mêzekin. Rabbê alemê di suretê Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Dibê Elîf Lam Mîm. Elîf Lam Mîm Ra. Tilke ayatul kitabî. Ha vana ayetê wê kitabê ne. Avana ayetê Qur'ana pîroz in. Wellezî unzîle îleyke min rabbikel heq. Ewan tiştê ku ji cem Rabbê te hatine nazilkirin û daxistin û firêkirin, evan ayeta, ev qanûn û nîzam evane heq in. Lê welakinne ekseren nasî zehfê însana la ye'lemûn veya nizanin. Ekseren nasî la yumînûn zehfê însana îman û baweriyê nayênin. Allahu lezî ew Allah Allahekî wilo ye ku refe'es semawatî bi xeyrî emedin terawneha. Ev asîmanê he bilind kiriye bê stûn ku hûn bibînin. Heger stûn hebane wê dîtibana. Yan stûn hene em wan nabînin. Bi xeyrî emedin terawneha. Aniha ev Ev ezên hosta li vê dê çê dikime de stûna dikine binda. De bila bê stûn vê ezêlê ji piya bigirin nikarin. Lê belê Allah Teala ha ev ezmanê ha hûn dibînin. Bê stûn. Allah Teala bê stûn hildaye. Heft tebeqa asîman. A vaye heyv jî xuya dike. Summe stewa alel arşî peyra Allah Teala îstîwayî ser arşê xwe kiriye. We sexxere şemse wel qemer û roj û heyv musexxer kirine. Roj û heyv jî kirine bin aha va roj. Aha vaye roj û aha vaye heyv. Wesexxere şemse wel qemer. Kullun yecrî. Her yekî di şopa xwe de, di rêya xwe de, di xeta xwe de diçin û tên. Li eceli musemma heya wextekî navdayî. Heta wextekî ku Allah Teala ji wan re diyar kiriye. Û yudebbîrul emre. Allah Teala her îş û karî lev diedilênê bi nîzam û întîzam. Ew tedbîr dike, ew dike şev, ew dike biro. Ew geya şîn dike baranê, barênê dike bahar û payîz û zistan û havîn. Bê çawa aniha ev hostayê vê dirê van hesina berhev dikin. Ev hesin ji ber xwe nikarin li vê dirê bi cih bibin. Ava ê hûn ê dibînin. Allah Teala jî yudebbirul emre. Ew her îşî birêk û pêk dike. Û yufassilul ayatî. Allah Teala ayeta tefsîl dike, berhev dike. Leallekum bi liqai rabbikum tuqinun. De hêvî heye ku hûn bi leqayê hatina Rabbê xwe bi piştî mirinê ku hûn ê dîsa êne huzura wî hûn baweriyê pê bênin. Asîmanê bê stûn wî kir bi dît, sûretê baxal û xet wî aferît. Mevlûda Kurmancî de Seydayê Mala Hesenê Artûşî, Allah Teala jê razî bê, dibê asîmanê bê stûn wî kir bi dît, sûretê baxal û xet wî aferît. Ew asîmanê bê stûn wî çêkir. Û sûretê baxal û xet ew sûretê dinyayê û tevlî dara û çema ewî çêkirin xuliqandin. Naxwe bêgo em ji vana çi bikin? Gelê temaşevana em ders û îbretê em bistênin. Em ji xwe re ders bigirin. Neyda van kafiran, a van mulehida, van ateîstan ra dibin dibê ev kaînat dibê ji ber xwe çêbûye. Ê yaw de bila naxwe bê mesref û bê hosta bila ev ezêla me jî li serê vê bînayiyê bila çêbibe. Çima naxwe em ê vê qa mesrefê çêkin. Ji piçek ezêl re hosta lazim e. Beze çar hosta li vê dirê. Wa bi hesin ji ber xwe nehatine vê dirê. Bi vîncekê anîne vir. Ew vînc ji ber xwe nehat. Ev hesin ji ber xwe ji dikanê ji fabrîqê de neketin. Dîsa bi destê hinek însanan çêbûye. Ji vana re hosta heya gelo ji kaînatê re hosta nîna. Ev însanê ku Vî sinetî dike, ji vî sinetî re hostakek heye ku însan e. Ê ew însan gelo hostayekî wî nîne ku Allah Teala ye. Çima îdem vê dirê nabîne? Çima em vê dirê fehm nakin? Gelek însan kafir vê dirê fêm nakin. Aydî Allah Teala behsa van kafira dike dibê weleqed zera'na li cehenneme kesîre minel insî wel cinnî Me ji bo cehennemê me gelek cin û însanê kafir me xuliqandina. Golehum ji wa re çav hene û nabînin. Guhê wa hene hes nakin. Qelbê wa heye fêm nakin. Lehum azanu la yesmeûne biha ve lehum a'yunun la yubsirûne biha ve lehum afîdetun qelbê wa heye lê fehm nakin. Ulaike hum kel en'amî. Dibê ewana weke dewaran e. Û ji dewara jî bêhtir bel hum azallu sebîle. Ji dewara jî bêhtir riya xwe winda kirine. Çima? Lewra dewar, heywan zanin ka çi ji wan re feyde ye, çi ji wan re zerar e. Çav şînayî û geya dikevin, diçin. Baskî ve. Çav avê dikevin, fam dikin. Bi çav gur dikevin, heywan, mirîşk. Bi çav rûvî dikevin, zanin ku neyarê wa ye, ji wan re zerar e baz didin. Lê van kafiran Fêm nakin ka çi ji wan re zerar e û çi feyde ye. Fêm nakin ku îman anîna bi Rebbê alemê û teslîmbûna ji qanûn û nîzama wî re ji wan re li dinya û axiretê feyde ye vê dirê fêm nakin. Û fêm nakin ku înkarkirin û redkirina qanûn û nîzama Allah Teala ji wan re zerar e li dinya û axiretê û dawiya wan cehenemê vê dê fêm nakin. Eva ji heywanan jî bêhtir ne xirabtir in. Riya xwe winda kirine. Belê. Çima Allah Teala dê me kîtab şiyandiya lê zafê însana îmanê nayênin û êdî piştî vê kîtabê re dibe ew asîmanê bêstûn bî xeyrî emedin terewneha bê stûn ne ku hûn bibînin Allah Teala ev asîman hildaye. Çima vê dibêjê? Yanî dibe ew kesê ku nikaribe asîmanekî, tiştekî bê stûn li xwe ya bihêlê, îlla sîstemek heye ku wê li xwe ya dihêlê. Yê ku vê nikaribe bike, naxwe heqê wî nîne ku qanûn û nîzama ji ser serê we çêke. Rêveberî, yonetim û qanûnçêkirin, hakimiyet û egemenlik bê qeyd û şert Divê ku ji Allah tenê re bê, ne ji kesî dî re bê. A de bila ha, ez vê kitabê li hewa bihêlim, em nikarim. Yani em nikarin qelpaxekê tu tiştî em li hewa bihêlin. Îlle stûnek jê re lazim e. Ê ku bi kêrî bêne wê, heqê wî îlehtî û rebbîtî jî nîne. Heqê wî nîne ku qanûn û nîzama jî çêkê. Hakimiyet û rêveberî înil hukmu îlla lillah. Hakimiyet û rêveberî ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Waxiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re min ku Rebbê alemê ye.